Değerli Kalkınma Ajansımızın Genel Sekreteri. Serokê Jûra Bazirganiya Diyarbekirê Mehmet Qaya û Sekreterê Giştî Ajansa Geşepêdanê Qerejdağê Hasan Maral peymana projeyên danasîn û îstihdamê li Diyarbekirê imzekirin. Bi projeya gastronomiya dê xwarin û tamên bajarê Diyarbekirê li navendekî bên berhevanîn û danasîn. Serokê Jûra Bazirganî û Pişesaziya Diyarbekirê Mehmet Qaya dazanî ku ew her du projeyên jî ji bo bajêr girîng dibînin û wek jûr projeyên wiha dê zêdetir bikin. Bu kentin kendine özgü dili, kültürü, yaşam şekli vardır. Qaya balê kişand ku bajarê Diyarbekirê xwedî çandeka qedîm û gastronomiyeke bihêzlê heye û dê ew dewlemendiya tam û xwarinên bajarê xwe bi derengmayî be jî bidin nasîn. Gastro İnovasyon Merkezi çok önemli bir proje. Xebata gastro înovasyonê xebateke ku divê ji zû ve bihata destpêkirine. Diyarbekir bajareke qedîm e û pirçandî û pirrengî ye. Lewma jî xwedî tam û xwarinê bihêz û dewlemend e. Me 65 xwarinên Diyarbekirê ji bo pesendkirinê diyar kirine û hin ji wan hatine pesendkirin jî. Bajarê me yê qedîm xizêneyan pêşkêşî me kiriye û divê em jî wan bi pêş bixin û bidin nasîn. Mehmet Qaya dazanî ku pênc saziyên mezintirîn ku xwedî navendên hêlên peywendiyan e jî bi proje û piştgiriya navendê xwe vedikin û her yek ji wan teqrîben 2000 bi tevahî ji 8000'î zêdetir derfetên kar ji bo bêkarên me peyda dikin. Bu tür çalışmaları işbirliği içerisinde yürütüyoruz. Sekreterê Giştî Ajansa Geşepêdanê Qerejdağê Hasan Maral jî anî ziman ku ji bo projeya gastronomiyê dê ji 4 milyon û 600,000 lîreyî 3 milyon û 300,000 lîre ji bo projeya hêlên peywendiyan jî ji 3 milyon û 800 lîreyî 3 milyon û 300,000 lîre piştgiriyê bidin û kêfxweşin ku piştgiriya projeyên wiha didin. Gastronomi alanında yaratıcı şeyler alanına dahil etme gibi bir önemli çalışma var. Her du projeyên ku piştgirî wergirtine jî girîngin û em ê ji bo ku her du proje jî bigihin armancên xwe piştgiriyên xwe bidomînin. Bi projeyekî dê tam û xwarinên bajêr qedra xwe bibînin û bi projeyên din jî dê derfetên karkirinê ji bo ciwanan peyda bibe û peydakirina kar pirsgirêkeke mezin a bajêr û herêmê ye. Hat ragihandin ku li gel van projeyên din jî tên weşandin û mebest ew e ku bajarê Diyarbekirê bi dewlemendiyên xwe bi taybet heta piştî pandemiyê ji bo serdana geştyar û mêvanan amade bikin û pêk ve jî bi pêşxistin û danasîne. Sıddık Eren, Kurdistan 24 Diyarbekir.